Şandeke Rêveberiya Sivîl a Dêra Zorê sersaxî da malbata Hemû Dil Hemdan ku li ser destê nijadperestên Tirk hatibû qetilkirin. Konê sersaxiyê li bajarokê Dihla yê Dêra Zorê li ber mala wî hatibû danîn. Şande jî ji Hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar, Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Meclisa Herêma Bakur ve pêk hat. Şandeyê li bin konê sersaxiyê diyar kir ku qetilkirina Hemûd yek ji rêzê sûcên dagirkeriya Tirk derheqê xelkên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ye û piştgiriya xwe ji malbatê re nîşan da. Şandeya Rêveberiya Sivîl a Dêra Zorê bang li gelê herêmê yên ku penamber bûne kir ku vegerin welatê xwe û teqezî piştgiriya Rêveberiya Xweser ji tevahî gelê herêmê re kir. Roja Sêşema borî sê nijadperestên Tirk li herêma Sêrîka bajarê Antalya yê Tirkiyê êrişî Hemû Dil Hemdan kirin û ew qetil kirin. Duh jî cenazeyê Hemûd li Dêra Zorê hate oxirkirin.